Goliya Jêrîn gundeke li Rojavayê Kurdistanê ye, li devera Efrînê ye, bi ser Melbenda ya nahiya Raco ve ye, 15 kîlometr yan 10 û 5 kîlometr li başûrê rojhilatê Raco ye, li bakurê wê çiyanî bilind hene û ew bi xwe gundekî biçûk e. Nêzîkî 50 xanî tê de hene û gund ji 300 salî de heye, xaniyên gund yên kevin bi kevir û heriyê ne û jora wan jî ji beşta ye yan texta û xaniyê nû ji çemento ne. Dibistanek seratî lê heye yan îbtîdaî lê heye, ew bi xwe gundeke belengaz e. Erda wî yan xaka wî kevirî ye, ji ber ku çiyayê wê pir in. Nabe ji çandiniyê re. Newalek kûr gund dike du perçe. Gundî darê zeytûna li cem wan hene û mîh û bizina xwedî dikin. Û niha gund di destên dagîrkeran de ye, Tirkiya û çetên wê ji opozisyona Sûrî. Ev agahiyên gund gihiştin me ji Xedîca Mehmûd Hemûş û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo ji we re jî dibêm spas.